Ji bo yekê diket ku hin ji ragihandinan bûne kargehek ji bo yekê ku rastî bêne veşardin yan teşhîrê biket û hindek ragihandinên hizbên deselatdar ku qebarê wan bilindtir e ji hizbên din helbete li gor îstîhqaqên hilbijartinan di nava deselatê de ne rolê wan xirabtir e rolê wan yê dezgehê ragihandinê wan wisa tê tefsîrkirin ku naxwazin rastî Bêne gandin û berdewam jî çewaşekariyan dikin. Nerîna te? Belê. Kak Murad helbete eger min viya du nuqta jî behs bikem ê ki wan ew e ku mixabinî ve dişêm bêjim beşek ji parlamentara jî heta û beşek ji karbidestên Herêma Kurdistanê bûne rolê ragihandkara dibînin mixabin ku rolê xwe ku çareserkirina kêşe û duwadaçûne bo kêşeyan û çareserkirina wan bûne ragihandkar ku eve jî cihê rexne ye rastî erkê ragihandkarî ciyawaz e digel erkê karbidestekî. Ji rexekî dî ve jî min vê amaje pê bikem ku evro li Herêma Kurdistanê hindek layanê ragihandkar bûne çawa çito metirsiya DAIŞ'ê ser Herêma Kurdistanê hebûye bi wî rengî metirsî ser Herêma Kurdistanê dirust kirîne. Bi taybet di van qeyrana de. Helbete eger mebest desthilat bîtin em ku kadireka partî şim lêre behs bikem. Ez êk ji we kadira bûyme îhtîmale me rexne jî desthilata siyasî bi taybet îlama partî kirbîtin ku ji ber ku zor cara tometên zor nerewa berbirûyê partî hatîne kirin bê welam bûne ew jî ji ber wê tehemila wê êkê bûye ku partî berjewendiyên niştîmanî pêşiya her berjewendiyeka dî danaye. Bi zor cara jî heqê partî jî hatiye xwarin ser wê binemayê ku berjewendî û berjewendiyên civakî û yê niştîmanî pêşiya berjewendiyên me bûne. Zor ca îhtîmal e me ew ew rexnegir bîtin me el dilsoziya xwe bo parta xwe bêtehemiliya me rast e bes digel hindê de jî partî ew bênfirehîya bi hêz heye Ji bo ku çi cara rast zor cara ji welama xirabe jî bi xirabe nedave belku welama ew ragihandkarên ku tomet jê xistine partî bi awayekê ciwan jî welam dayneve. Zor cara jî ez zor cara dibêjim ragihandina partî şiyaye bi awayekî rastiyan bigehînî te hêriş van nebûye berku berevan bûye ji bo bergîrîkirina parta xwe. Ev jî tiştekî menteqî û waqiî ye ku erkê her partekî ye ku Bişêtin berevaniyê xwe biketin. Di gel hindê de jî em wêkî jî bîr nekin ragihandina partî şiyaye bibîte ragihandineke rastîne ji ber ku heta nûke jî zorbeyê cara zorbeyê xelkê jî. Leyla Xan eger meselen 5 hizbên desalatê dane eger goran bi heman awa bêjît ku hindek partên din tometbar biket û partî jî bi heman awa hindek layên din peywir diyar ke her yek berevaniyê ji xwe bike di demekî ji de her 5 alî dan bi wê yekê de dinên ku belê Ragihandinê rolekê baş nebîne û ev êrişên ku li ser hevdu hene bêne reng dikewate kî tometbar e rolê rolekê metirsîdar ê wekû DAIŞ di nava civakê de dibînît? Ez bawer im ew ragihand ew xelk şêtin biryarê bidetin çi layenekî siyasî ye ku bi wî rengî her çende jî ev rûke di kombûneke berfireh hatiye encamdan gel hemû partên siyasî ku bi zimanê tund welama yektir nedeyneve. Ji ber wê yekê em dibiya em hemî hewlê dime bi wê yekê bin em van Di van mesela de bi awayekê nerm û bi awayekê aştiyane bişên zor tebîî ye danûstandineka aştiyane bikin. Ji ber ku li hemû dinyayê de milmilanê siyasî hene. Bes bigihite wê radeyê ku berjewendiyên niştîmanî bêne paş berjewendî hizbî pêşiya berjewendiyên niştîmanî dibin ew li wê rê karîgerî heye. Her partek jî zanîtin ka çend şiyaye Rastiya bigehînîtin û çend şiya jî di van milmilanên siyasî de berjewendiyê di xwe yê di hizbayetî biparêzîtin ji pê xemet di destveînana destkeftên hizbî. Belê Leyla Xan ez ê vegerim cem te kak Neşwan Leyla Xan amaje bi.